Silav û rêz temaşevanên hêja. Em niha berê xwe bidin herêma Kobaniyê û li ser gundekî Kobaniyê bi hev re biaxivin. Ew gunda navê xwe Solan e. Solan derdorê sê kîlometr li başûr rojhilatî Kobanê dikeve. Solan gotinek tirkî ye, weta xwe ava ku diherikê di geliya re. Ji bo wê jî Partiya El Baas ya Erebî navê wê werguherand El Saqiye. Saqiye dîsa wetaya xwe ava diherikê ye. Gundê derdora gundê Solanê ji hêla bakur ve gundê Koran û Îtwêran. Ji hêla rojava gundê Bîramer, Tehtka Jîrîn. Ji hêla rojhilat ve gundê Bexdikê û ji hêla başûr herêmeke Kaşîn e. Gund gundekî kevn e, ji ber berî derdora 500 sal van nava lê bûye dema ku Osmaniye li herêmê bûn. Nişteciyê wî gundî derdora 500 kes in û malê wî gundî nêzîkî pênce malî ne. Dibistanek di wê gundî de heye. Niha jî gund dest bi çandinî darên zeytûnê kirine û ewana cew û genim diçînin û pez jî li gund heye. Lê dibên di işkeft nêzikî wî gundî hene, ji we işkefta re dibêjin yek işkefta deve, bi zimanê Kobanî jê re dibên hêştir, yek jê re dibên kunaftar. Dibêjin ev gotin tê gotin, işkefta deve kes dawiya wê nizanê, ji ber ku pir kûr e û dûr e. Dibê heta ku navê wê lê kirin işkefta deve, dibê rokê deve kete wê işkeftê, devakî wî gundî kete wê işkeftê û deve wenda bû. Piştî mehekê ya didiya ew deva li Riha derket. Ew deva Riha derketin. Dibêjin ew işkefta ji wî gundî darê Rihayê. Ya em nizanin rast e lê gotin in. Spas li guhdarîkirina we, spas ji kanala mamoste Elî Kolo re.